güçlerin İslam alemine müdahalesi son bulmalı. Siyonistlerin işgal ettikleri topraklardan çıkartılması İslam ülkelerinin öncelikli hedefi olmalıdır. Hocalarımız, seyircilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, onur verdiniz efendim. O peygamber ki, ümmetten çok özgür, çok servetlidir. Navê min ji min re dibêjin Mela Seîdê Sûrî. Ez ji Sûrî me, ez li vê derê disekinim. Em jî bê munasebê hatine vê derê mewlida Pêxember aleyhissalatu vesselam jî muşareke bikin. Çunku ev mewlida Pêxember ni'met e li ser timamê misilmana, heta li ser timamê insana, belkî li ser timamê heywana, belkî heta li ser nebat ve em tev de gereke em vê minnet û fedla Pêxember ser xwe nas bikin, em keyfexweşiya xwe bidine xuyakirin ser mewlida Pêxember. Ji ber wê em hazirî vê derê bûne. Te'lîmatê Pêxember û tewsiyatê Pêxember û tewcîhatê Pêxember timam ji bo xatirê kombûna misilmana ye, tiştekî ku misilmane ji hevdû başqe bike di te'lîmatê Pêxember de tune ne. Madem ku ev nebiyê ha hat bi rîsalekekî, ew rîsale didê xuyakirin ku em ummeta misilmane yek ummet in. Madem ku em yek ummet in, gerek e em li gor te'lîmatê vî nebî ku ev rîsale ji me re anî. Timam ku me hevdû top bike. Lê wextê ku em te'lîmatê pêxember qebûl nekin, em bi navê misilmana bin tev de û hem qet qet bin, parçe parçe bibin, di wextekî ku dijminê me, timamê dijminê me xwe li hev dikine kom. Wextê ku em li hevdû nebine kom, ji xwe em musteheqê vî halê ku îro misilman tê de ne, ev hewan û mezellet û zeîfbûne ku îro misilman tê de ne. Çiko quweta misilman e, heybeta misilman e, serbilindayiya misilman e di kombûna wa ku li hevdû kom bibin li ser rîsala pêxember, li ser telîmat û tewcîhatê ku pêxember hatî. Wele di xîlafa wê de mana xwe em ne rast dibêjin ku em misilman in, çiko em xwe li hevdû naxine kom. Tabii genelde ev Kutlu Doğum Hanê di nava memleketê me de, di nava gedê me de ji berê de esas û adet e. Ev esas û adetê hanê lazim e em ji bîrê nekin, lazim e her sal her sal em tekrar bikin. Gerçekten yanî ehlê doğê yanî vî memleketê hanê meşhûrê bi du tişta ye. Bi hezkirina dînê xwe ye û bi namûsa xwe ye. Gere em dînê me yanî li pêşiya her tiştî be. Yek ê di diye jî em xwedî namûs bin, xwedî şeref bin. Wekî vê sihehanê zilam ayrî, pîrek ayrî, bi izzet, bi şeref, izzet û şeref ji Xuda re ye, ji Resûlê Xuda re ye. Îca lazim e em li gorî exlaq û gelenlikê xwe herin, ew çax di wê de jî him dînî him dunyewî û ji bonî ku kafir jî îbret û dersê ji vê toplima me, ji vê cemaeta me, ji vê gelê me ku tev li vir top bûne îbretê hildin. Ji bonî dersê hildin, ji bonî musulman jî hişyar bibin. Ba ku elhamdulîllah dawetçiyê dînê Xuda hene. Xuda gotiye ê ku yardima dînê min bikin ez ê jî yardima we bikim. Îca lazim e em yardima dînê Xuda bikin bi her tiştî. Cana bi melûda, cana bi camiya, cana bi îttîhad û derneka. Xulase ala kulî hal gere em xwedî li dînê xwe derên. Eger ku em xwedî li dînê xwe dernên em lê dinêrin ku vay kafir û zalim çi tînin serê me. Îca Xuda Eze we Celle me teva hişyar bike, biratiyê, wehdetê bike nesîbê me, em tev bin, birê hev bin tek perçe, a ew zeman biratî hebe him li dunyeyê jî ê zafer e û him de jî li axretê. Mukafatkî mezin heye. Xwedê muhibbetê bêxe navbina misilmanan, qenciyê qenciyê muhibbetê têxe nav misilmanan. Allahumma elif beyne qulubil mu'minin ve ecma beyne sufufil muslimin ve ansurhum alel kavmil kafirin amin rabbil alemin. Faydekî mezin di İslamê de ronayî dide, şewqekî dide şerq û xerba İslamê. Şerq fayde dide navbêna. Bütünê Müslümana li şerq û xerbê re bütün navbêna temamê dewleta de fayda wê heye. Ev heyecana Xwedê tewfîqa Müslümana bide, ser kafira Xwedê wa muzaffer bike. Wa me û temamê dewleta me Xwedê tewfîqa we bide ser nusreta we bide ser kafira. Melûm e ev îhtîfala Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam tiştekî meşrû e. Zehf ulema jî delîl anîne li ser vê ku meşrû e. Lewre vê mewlîdê de selewat tê dayîn, siyera pêxember tê xwendin, heyata pêxember tê xwendin, eşqa pêxember dikeve qelbê însana de, eşqa pêxember dikeve qelbê ummetê de. Ji bo ev ummet dîsa jî hişyar bibe. Melûm e hinekî dibêjin ev mewlîda pêxemberê me haşa bid'e ye, lê belê bid'e jî du qismê wê hene, bid'eyê seyîe heye, bid'eyê hesene heye. Ev bid'ekî hesene ye. Lewra pêxemberê me dibêje men senne suneten heseneten felehu ecruha ve ecru men amila biha. Dibêje ê ku rêkî qenc, rêkî baş derxê îcad bike, xêra dibêje xêra wî jî û xêra ku çiqas ê ku pê emel bike jê re ye. Mesela pê Xuda Celle Celaluhu dibêje Qul bi fedlillahi ve rehmetî febizalike felyefrehû. Dibêje bila ummeta tu bêje ji ummeta xwe re bila Fedla Xwedê bi rehmeta Xwedê kêfxweş bibine. Ibnu Ebbas dibêje fedla Xwedê rehmeta wî Hezretê Muhammed e. Ulema dibêjin fedla Xwedê Îslam e, îman e, Quran e, rehmeta wî jî Hezretê Muhammed e aleyhîsselatu wesselam. Lewre Pêxemberê me dibêje innema ene rehmetun muhdatun. Dibêje enceq ez rehmet im û hîdayetçî me ji însanan re. Xuda jî navê wî daniye çê daniye rehmet gotiye ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Dibê me ku enceq tu rehmet ji alemê re şandî. Ê Xuda dibêje bila bi hatina Muhammed kêfxweş bin ummet. Dibêje em jî bi hatina Muhammed kêfxweş bîne. Ji ber vê înşellah ev mewlîdê henê wê bibin sebebê hişyariya ummetê heta biçin Qudsê ji bin destê Yehûdiya Xiristiyana derxin ça dewra Selaheddînê Eyûbî de dibê ewil ummet bi vê mewlîdê şiyar kir. Mewlîda ummet şiyar kir heta çûn Quds ji destê Xiristiyana derxistin. Înşellah Mewlîdê henê jî wê bin sebebê hişyarkirina ummetê heta herin Qudsê ji bin destê Îsraîl û Yehûdiya xilas bikin înşellah. Ev tiştê ha heqîqeten dibine sebebê yekîtiyê û biratiyê. Di nav Mislimana de gerek biratî hebe, biratîke rast, biratîke li gorî Quranê. Ev mesajê ku tê de danin ji alemê re pir girîng in, pir muhim in. Ji bo wî qasî gerek em ehemiyetê bidine va civîna, em ehemiyetê bidine va konferansa. Dînê Îslamê heqîqeten ji piyasê hatiye rakirin. Dînê Îslamê ne nimêj û rojî tenê ye, dînê Îslamê ehkam in. Timamê pêxembera dema deb mucadelê kirine, teblîxê kirine, teblîx birine. Serokê wê civata ku di wê donemê de çûne cem wa ew dawetî Îslamê kirina. Dema ferd çiqa bê ez ê nimêja xwe bikim, dema serokê dewletê ku ne di riya Îslamê de bin, qanûn û ehkamê wan ne li gorî Îslamê bin, milet rast nabê, riya rast, sirata musteqîm nabînin. Ji bo wî qasî divê em dînê Îslamê bi temamî la em fehm bikin û em milet fehm bike ku dînê Îslamê îbaretê ji tetbîqa Quranê ye. Dema Quran newê tetbîqkirin wî wextî ev dînê ku Ewropa ji me re musaede kiriya ev sedsala Bi wasîta Kemalîzmê dînê Ewropa gotine dîn ev e nimêja xwe bike, rojiya xwe bigire, li bilê qarşî exlaqê însan e, qarşî lîbasê însan e, qarşî hukmê însan e, qarşî edalet û ticaretê nebin. Ji bo wî qasî ev îşte ev civînê ha, ev mewlûdê ha sebeb in, wasîte ne ji bo famkirina Îslamê. Ev miletê ha Îslamê taze fam bike û ev miletê ha hez hevdû bike, yekîtiyê bêxê nabêne hevda, çiko halê hazir di alema Îslamê di bin îstîlaa layîka de ya, di bin îstîlaa demokrasiya Ewropa de ya, di bin îstîlaa sosyalîzmê de ya. Ev ê ha timam digihîne hedefeke tenê mislimanî qarşî va timama de ya, çiko yek ji va jî ne li gorî baweriya û ramanê mislimanan a. Ji bo wê qasî em gerek îştîrakî va civata bikin. Xwedê Teala ji me tev de razî be. Xwedê Teala bûye sebebê xêrê.